Bi miqatbûna saziya Demya çand û ragihandinê xoleka ragihandinê hat vekirin li bajarê Kobanê derêka weşandina zindî da bi alîkariya semînervan Sêrwan Hecberko, Fadil Mihemed û Wêjevan Candost. Vê xolê sê rojan berdewam kir bi navnîşana rola ragihandinê di şoreşên eştiyana da. تشتكي يعني پر مهمة و پر جنجة لكوباني تشيدبه دفع الزوري دا يعني جارون ورشات إعلامي لكوباني تشينبون ولا تنشاط إعلامي لكوباني تشينبون إلا دفع الزوري دا ودفع سالي تالي دا وچند ماي تالي دا تشتكي پر مهمة شرة لأنه بريكشكي يعني جيلك درد كذا جيلك پر مهم درد بعداد نمازن اهتمام دكنا بإعلام جي لغة العصر يعني Di semînera ku Fadil Mihemed pêşkêşkirî da axeft li ser armancên ragihandinê yên erînî û rola wê di hişyarkirina cemawar da û hîn bêhtir. Karê wê ji bo azadiyê wekheviyê û rometkirina zagonan û girîngiya serbixwayiya alavên ragihandinê û li ser felsefa Gandî axeft û got çarbendên wê hene û bi dawiyê kir bi rêz Fadil gotina xwe bi girîngiya çekdariya rojnamavan ku gerekî karê wî be. أظن دائما بأبسط الوسائل بالإمكانيات المتاحة فكري دربة بندرجينن فكري هندرب دربة جينن ظروف صعبة ملات نكون هاري دربة خبرة بتدريب نعم بإمكانياتي هون بدنا استمدان خازن فكري مستعمل دربة كاري وانو خندنا وانو جيش كي بندرجينن. Semînera duduya pêşkeş bû ji aliyê Wêjevan Candost tê de axeft li ser girîngiya saziyên sîvîl û ragihandinê di dema cengê da û axeft li ser astengiyên ku li pêş wa saziyan û komalan disekine û çend ramanên sana pêşkeş kirin. Semînera sisiya hat pêşkeşkirin ji aliyê Sêrwan Hecberko bi navnîşana rola ragihandinê bi belavkirina çanda aştî da û axeft li ser cûdetiya di navbera ragihandina aştiyana û ragihandina kînî û got tiştî gerekî kesî rojnemavan ra ew jî serbixwayiya wî ye. Hêjayê ku em bêjin ku ev xola bi alîkariya navenda Sûrî ya alîkariya Herêmên Kurdî SCCK. Cîhan Elî, Bername Ark.